Sûreyê Fatihe Sûreyê Fatihê li Mekkê nazil bûye. Heft ayet in. Ev sûre ji ber ku sûreyê Quranê yê yekem e û Qurana pîroz pê tê destpêkirin jê re El-Fatihe yanî destpêk tê gotin. بسم الله الرحمن الرحيم. Bi navê Xwedayê Mîhrîvanê Dilovîn. الحمد لله رب العالمين. Hemd ji Xwedê re be ku ew perwerdegarê alemê ye. الرحمن الرحيم. Rehman e û Rehîm e. مالك يوم الدين. Xwediyê roja hesabdîtin û cezadanê ye. إياك نعبد وإياك نستعين. Xwedayê min, em her ji bo te tenê îbadetê dikin û em her ji te alîkariyê dixwazin. اهدنا الصراط المستقيم. Xwedayê min, li ser rêya rast û durust me rastterê bike. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Li ser rêya wan kesên ku te qencî û dilşadî daye wan, ne li ser rêya wan kesên ku xezeb li wan bûye û ne li ser rêya wan kesên ku rêya heq wenda kirine. Amîn.